لسر ارشاک و لازمیرش بو سر آوایی هدف پیاتی انجام دانو کسی که جان خوش دست دایو بارگه جی یانجا آوایی هدف پیا شوتان دی پارلمانتار هدف ازمیر برس مراد شمدی میوانی میا برس مرادون بخیراتن چه بویا لازمیر لسر آوایی آوا بویر بچه آوایی بویا آگاهی این هری نوچنا bu sabah ve sibahî demê zû da li avahiya HDP'ya İzmîrê li dijî wê êrişek pêk hat û hevala me ku li wê derê dixebitî Deniz Poyraz di encama êrişê da jiyana xweş dest da hata kuştin di encama êrişê da û dixwaze agir jî ber avahiyê de piştî wê me fêm kir ku hevala me kar jiyana xweş dest daye û êrişkar jî hatiye dest serkirin hevalê me li wan deran li cihê bûyarê ne êriş bi vî awayî pêk hatiye کی انجام داره به ارشیا هون که برپرس دبینن diberê jî li dijî partiya me gelek êriş pêk hatin û tiştên provokatîv hatin kirin hem li İzmîrê hem li bajarên din jî bi vî awayî êriş pêk hatin herî dawî jî li Enqerê li navenda me ya giştî êrişek pêk hat ev êrişa berpirsê vê êrişê rasterast desthilatdar bi xwe ye desthilatdara Tirkiye her ku tengav dibe dide pey yani provokasyon û êrişan organize dike ev êrişan ev êriş ne ji êrişên ji rêzê ne rasterast ji aliyê desthilatdariyê ve tê organize kirin û dixwazin tiştê provokatîv encam bidin ev êrişkar em ne we kesekî ku bi fikra xwe bi îradeya xwe ev êrîşa pêk anîye em bi vî awayî nabînin ji aliyê desthilatdarê ve hatiye organize kirin ev êrîşa yani hiç belgehek di destê we da heye ku desthilatê ev kar encam da be yani belgeyeke nivîskî di destê me da nîne li belê daxuyaniyên wan hene em bêjin her roj daxuyaniyan didin bi vî awayî psikolojiyek û atmosferek li welat ava kirine di encama van tiştana da jî ev êriş pêk tên û êrişên berî jî ku hatine pêk anîn em bêjin tawanbarên wan êrişkarana jî nehatine ceza kirin ev jî dibe sedem ku ev êriş berdewam bin di 2015 da jî bi dehan êriş li dijî avahiyên me hata pêk anîn û zêde zêde tiştana hatin encam dan برس مراد çima li İzmîrê ev bûyar çêbû yani çima li her derê avahiyên HDP hene û daxuyaniyên Tirkiye jî yên desthilatê wexta derdkevin HDP dikin armanc li her derê ev daxuyaniye he çima li İzmîrê ev bûyar çêbû ji bo çi İzmîr İzmîr bajarekî ew e ku hemî ew lê dijîn millet bi taybetî çi sedem bû sedem ji bo İzmîrê jî em wayî nizanin çima İzmîr hat hilbijartin berê jî li bajarên cuda cuda li dijî avahiyên me ev êrîş hatibûn encam dan li sedema ku em bêjin rasterast İzmîr çima hate hilbijartin ne diyar e ev êrişeka provokatîv e û xwestin di encama atmosfer û psikolojiya ku desthilatdarê ava kiriye hatiye encam dan bixabin gelek spas برس مراد çepnî parlamentarê HDP li İzmîrê biraya telefonê mêvanê me